Proseyek ku niha heye em dibînin ku yanî şênbûnek di nava hunerê de jî çêbe bi taybetî ji hêla muzîkê ve konsera Koma Amed belkî 15 rojan rojeva civakê bû qerebeleke gelekî zêde lê kom bû. Hunermendê din jî em dibînin ku hêdî hêdî konserên wan jî şên dibin qelebalix derbas dibin û sûdê ji hêla aborî ve jî ji vê yekê werdigirin yan? Bi rastî ez mesela aborî ve ne eleqe me ew tiştekî din e. Ez muzîkê jî ne ji bo aboriyê dikim. Koma Amed eynika civaka me ye. Yanî bi rastî jî ez Stenbolê bûm, min li dîmena rihênî ez gelek hêstiyar bûm. Xeyalê xeyalê muzîkjenê Kurde hemî ew e ku yê ku ji welatê xwe çoyî bizivirin welatê xwe. Ew ez hêvî dikim demek nêz de ku ew xeyalê ku yê ku dervî welat were cî. Muzîka kurdî de gel tiştê baş dibin. Huner piçekî rewşa welêt ve eleqe ye. Dema êşê welêt zaf bin, dema xirabiyê welêt zaf bin te bivê nevê ew diteyîse li ser her derî. Hêvî dikim ku em îcar bikevin estetîka sin'ete, bikevin Ilma sin'ete, em riya me bi rastî jî şox salayî ev bû, me digot em ê sin'etê bi milê estetîk û milê sin'et, milê hunerî ve em ê pêş bixin. Rewşa welêt piçekî hê baştir bibe, ez dibêm ku ew însanê ku beşa xwe de, ilmê xwe de têr û tijî wê hê bikaribin tiştê baş bikin. Koma weta koma Amed bi rastî jî hêstiyarîk zaf mezin da me. Hêvî dikim ku Milekî hunerê welatê Kurda de û nav qewmê Kurda de vebe û em hê bikaribin ku muzîka Kurdî bigihîjinin gelek qadî din, bigihîjinin welatê di jî. Ew nermbûna siyasî ku rewş niha piçkî aramtir e, xelk eleqa xwe bêhtir bi çalakiyên hunerî dide. Sankî em wisa dibînin, tu çi dibînî li qadê? Ya bi rastî şox gerek wisa ba. Yanî huner civakê pêş dixe. Huner tune be civak pêş nakeve kî. Her derê dinyayê dema tu li dîroka însanetiyê jî dîroka dinyayê jî rênî hunerê hunerê ew pêşê xistiye. Ji ber wê kê çiqa pêş bikeve wê hewqa baş be gora min. Gerek em hêdî hêdî Çalekiyê hunerî, çalekiyê ilmî, çalekiyê zanistî bikin gora min. Tiştên nû li gorî vê talebê, li gorî vê daxwazê afirinêrî tu li çi astê dibînî? Yanî a muzîka kurdî de gelek yê baş hene. Gelek însanê têr û tije derdikevin. Yê ku milê ilmî de, yê ku milê zanistî de gelek derdikevin. Yanî gelek baş e. Muzîka kurdî têr û tije ye. Yanî ne wek berê ye. Gelek astê bilind dixwînin tê muzîka kurdî ve eleqe dibin. Ew tiştekî gelek baş e. Muzîkjenê kurda gelek dixebitin, gelek ked didin. Hêvron bû sibê êvar li Stenbolê li Moyî sahnê konsera wî ye. Rewşa huner em bêjin ku ber bi başiyê ve diçe.